Rêveberiya Giştî ya Asayîşa Giştî ya Libnanê di beyannameyekê roja 31 ê Kanûna Yekem 2014 ragihand, bi danîna biryarên nû ku derbasbûna Sûriyan bo Libnanê rêk dixê, ku li gor wê divê êdî kesên Sûrî vîza bibin û dem û şoyna mayîna wan li Libnanê bê diyarkirin ta karibin derbasî Libnanê bibin. Ew beyanname neda xuyakirin bê vîza ji kî derê wê bê standin. Lê li gor gumanên çalakvanên Sûrî li Libnanê, ku wê li ser sînorê Sûriye û Libnanê bê. Li gor wê beyannameyê kesên ku wê derbasî Libnanê bibin divê bi van armanca bin. Yan serdanek geştûguzarî, serdanek kar, xwediyê milkan, yan ji bo xwendinê, çareseriya tenduristî, yan jî rêweyetî di rêya avê re. Hin çalakvanan diyar kirin ku artêşa Libnanê li ser sînor rê girt li ber Sûriyan ku derbasî Libnanê bibin û maweyeke neştecîbûnê dida xelkê bi 72 demjimêran û piştî wê divê derkevin dervey Libnanê. Her wiha agadariyê dane gelek malbatan ji bo derkevin ji Libnanê piştî temambûna maweya mayîna wan ku bi 6 mehan dihat destnîşankirin. Wezîrê Karûbarên Komelayetî yê Libnanê Reşîd Derbas yê berpirs li ber hatina Sûriyan li Libnanê de ragihand ku Libnan mumkin nîne ku sînorê xwe bi Sûriya re bigirê. Lê wê hin biryarên wêrek bistînê ji bo rawestandina hatina Sûriyan nav Libnanê. Hin çalakvanan li ser torên civakî ragihandin ku biryara hikûmeta Libnanî bi nehiştina derbasbûna Sûriyan bo Libnanê nediriya vîza re bê biryareke kenok e. Van çalakvanan biryara hikûmeta Libnanî bi mixabinî wesif kirin û dan xuyakirin ku ew tenê hewleke bo tengayiyeke zêdetir deynin ser hawelatiyên Sûrî yên li Libnanê dimînin yan jî yên dixwazin derbasî Libnanê bibin. Rojnamevan û çalakvanê mafê mirovan Abdullah El-Xeyat ji Beyrût bo Ara News re ragihand ku xelkên Sûrî li Libnanê êdî rojek ser wan derbas nabe bê ku çavê xwe ser biryareke nû ya hikûmeta Libnanê vekin. Ku li xinaqa wan teng dike û tiştê balkêş ku heta niha tu rêxistinek nav dewletî nîne ku tevgerekê yan jî alîkariya van kesan bike. Ew rojnamevan serbar dike û dibêje gelo wê rojek bê û em ê çavê xwe vekin ser biryara nehiştina firotina nan bo Sûriyan. Tê zanîn ku Asayîşa Giştî ya Libnanê biryarek derxist derbarê rêkxistina dabeşbûna welatiyên Sûrî di nav bajarên Libnanê de. Her wiha ferzkirina mercên hebûna vîza ji bo derbasî Libnanê bibin. Ji aliyê xwe ve kesên Sûrî yên li Libnanê li vê biryarê bi çavekî şikestî temaşe dikin û dibêjin wek diyariya ser salê bû bo me. Hêjayê gotinê ye ku piştî derkirina vê biryarê bi qerebalixeke medyayî mezin hat terxankirin. Bahar Emîn Derwîş, Ark.